Silav, êvar baş hevalno hêvîdarim herkes baş e. Niha li Rojavayê Kurdistanê pêşketinê xweş hene. Amerîka û Qesedê bi hevra tatbîqateke hev beş li dar xistin. Gelek çek cebilxaneyên nû gihîştin Rojavayê Kurdistanê. Hem li hember êrişên dewleta Tirkiye hem li hember êrişên muhtemel yên artêşa Sûriyê ku li gorî min ji çeteyan pêkti. Çeteyên dewleta Tirkiye HTŞ, bermayê Daişê ne. Yani ez wan wekî artêşa Sûriye hê jî nabînim. Ne tenê ez bar dikim hûn jî wisa nabînim. Hem jî li hember êrişên ku heqeten li ser navê Daişê têne kirin. Hemû êrişên li ser navê Daişê têne kirin jî em zanin çavkaniya wan dewleta Tirkiye şik û şüpha me tune ye vê derê de. Hevan no. Pêşî em cî bidin xewna koçberan. Xewna koçberan hebû. Hevalên me, dostên me, hemalatiyên me yên Rojhilatê Kurdistanê, yên Başûrê Kurdistanê xwestin berê xwe bidin Ewropayê bi rêwîtiyekê pir zehmet ji avan derbas bûn, ji çeman derbas bûn, pere dan şebekeyan zor zehmetî di encama zehmetiyekî pir mezin de gihîştin Yunanistanê lêbelê Yunanistan ew dersîdor kirin, cardin şandin Tirkiye. Ev însanên me heqeten hêviya wan şikest. Ez nizanim hatina wana Ewropa wê rêlber çi vê bikira, hêviya wan çi bû, xewn û xeyalê wan çi bû, ev hemî mesele ye. Ji ber vê em dibêjin xewna sî neh koçberên Kurd ê gihîştina ber bi Ewropayê ve nîvcûma Yunanistanê ew li deryayê desteser kirin, dersînor kirin, şûn ve gerandin Tirkiye. Paraniya koçberan ku di nava wan de jin zarok jî hene, xelkê Rojhilatê Kurdistanê bûn, xelkê Başûrê Kurdistanê bûn. Xelkê me Başûrê Kurdistanê hatina wana ya Ewropayê ez fehm nakim, wê rojê jî me behs kir. Fehm nakim li Başûrê Kurdistanê şert û merc başin, merû dikare bixebite, merû dikare fabrîqe veke, navendên hilberînê veke, merû dikare çandiniyê bike, azadiyekî heye kêm bejî. Yani çima pêdiviya wan bi hatina Ewropayê heye ew jî ciyê mereqê ye. Gelo mesele ji maddiyatê zêdetir, gelo mesele ewlekarî ye. Gelek malbat dixwazin zarûzê çêwan di nava ewlekariyê de bibin xwedî xwendinekê baş, mektebên baş bixwînin. Belkî jî sedem ew e. Ya rastî ez pir dixwazim hevpevînekê çê bikim bi wan re ka mesele çi ye. Dîsa rêca min ji we ew e kanala me mezin bikin, bibin endam, bibin abone û çiqaş destê wetê li dost û hevalê xwe belav bikin. Em kanala yekemin bawekî istikrar ve weşanê birêve dibe. Ev mühim e. Ji ber vî meselê em hinek serbilindin. Dost û hevalê me telefonê me dikin, xeber didin me. Ji weşana me razî ne. Ev jî me kêfxweş dike. Ev hêz û qûwetê dide me ji bo ku em bikaribin zêdetir baş xizmetê ji we re bikin. Reş beşdarî kesekî ye ku bi van koçbera re eleqedar dibe. Bi non û ava wan re xeberê wan dişopîne, alîkarî dide wan ew dibêje ew keştî yani qayîka ku koçberan şeva yekşemiyê ji aliyê polîsên deryayî Yunanistanê ve dema ku ber bi İtalyayê ve diçû hatibû rawestandin. Ev keştiya koçberan hatibû rawestandin li peravên Yunanistanê. Ew jî heqeten di xeteriyê da bûn. Gelekî wan dikaribûn jiyana xwe ji dest bidana. Lê ji aliyê Yunanistanê ve hatin sekinandin. Ev camêr yani peşderî bi koçberan re axifiye. Dibêje Yunanistanê ew şandin Tirkiye. Koçberan bi xwe telefonê polîsên Tirkiye kirine. Piştî 4 saatan polîs hatine hewara wan û ew birine. Bawer dikim telefonê Yunanistanê kirine. Li gorî dîmenên ku koçberan tomar kirine, qeyd kirine di telefonê xwe de di nava qayîkê de hejmareke zêde jin û zarok jî hene. Niha qedera van 120 koçberên din hê nediyare. Ew jî mesele ne. Ne tenê ew 39 koçberên ku ketin ser rêya Yunanistanê her wiha 120 koçberên din hene. Ew jî li ser rêyekî din niha jiyana wan di xeteriyê de ye. Haya me jê tune. Qedera wan nayê zanîn. Fikar li ser qedera du qayîkên din hene ku ji Libyayê ber bi İtalyayê ve birêketine. Tê gotin 120 rêwî ê di vê keştiyê de hemî Kurdin. Rayedaran dan zanîn ku malbatê koçberan ji ber ku nikarin bi wan re pêwendî dayînin di nava tirsê de ne. Heqeten ketine nava endîşê ji ber ku malbatê hevin. Çalakvanê mafê mirovan ê ku bi koçberan re eleqedar dibe dibêje ew doh birêketine. Hîn herî kim 2 roj hewce ne ku bigihêjin ciyê ku ji xwe re kirine hedef. Lewma hîn zûye ku em behsa wendabûna wan bikin.
جبر کو اون زانش بو بگیجی ایتالیا 2 روز لازمه دنوا 2 روزا دا اگر خبر جوان نه و دمه خطری پر جدی ده لگوری رخصنا ناونتوی کوچه ای سال حتی 12 طبقه نزدیک 86,000 کوچبر گیشتن اروپا در عین دمیده زیادتر 1200 کس دوی ریا به خطر ده یان وندا بونه یان جی جیان خوش دستانه ev آگاهیه که به وی شکلی هیه هوانو نها ام بسا و مثلا لترکیه بکن ev komisyona ku hatiye saskirin 4 civînin li ser hevledar dixin ev 2-3 heftê dest bi karê xwe kiriye civîn li ser civîna li dar dixe însanan godar dike malbatên eskerên ku jiyana xwe ji destane di şer de li wan godar dike malbatên dayîkên şemiyê godar dike rêxistinê mafê mirovan godar dike lêbelê heta niha tu tiştekî berbiçav nehatiye bi dest xistin yani komisyon tenê godar dike tenê daxife lê tu qanûnek pêşniyaz nekiriye meclis neketiye nava hereketê meclis ji xwe di betlanê de ye naxebite û pêvajiyekî ew qasa girîng ku milletê Kurd li bendiyê bi 10,000 însanên wê milletê Kurd ewladên milletê Kurd ê di zîndanan de serbest werin berdan dîsa bi eynî awayî milletê Kurd li bendiyê ku şervan qet nebe azadin li serî çiyê hatinûnê hatina wan girêdayî wan e ew bi îrada xwe tevdigerin ama însanê li zîndanan dibe bawekî lezgîn werin berdan bi taybetî hem yên nexweş hem yên rêveberên Dem Partiyê sûçê wan tune ye ji xwe li hember dewleta Tirkiye divê me rû behsa sûç neke tu sûçê Kurdekî tune ye her însanekî Kurd ku di zindanê dewleta Tirkiye de mabe yan jî niha di zindanê de ye muheqeq neheqilî hatiye kirin faaliyetê wan xebatê wan doza wan ya ji bo Kurd û Kurdistanê divê nekeve çarçoveya sûç ev mühim e serokê parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş teqez kir ku di pêvajoyê aştiyê de tûb bazariyekê nabe diyar kir ku ew ê nebin alîgirê tûb bazariyê jî yani danûstandin tune ye bazarî tune ye tenê ew ji xwe re qanûnan derdixin û li gorî qanûnan jî em binêrin ka ew bi riza dilê xwe ka çi dikin êdî em mane ser însafa wan êdî tiştekî didin nadin maye ser wan mesele ew e ji ber vê dibe bazarî tune Kurtulmuş dema ku biryardariya parlamentoyê ya di vî warî de anî ziman li hember îhtîmala jehrîkirina pêvajoyê jî şiyarî da komisyona hevgirtina neteweyî dibin banê seroketiya serokê parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş de cara çaran e dicive îro civiya di civînê de ku ew jî li eywana merasimê ya parlamentoyê hate li derxistin Wezîra Karê Malbat û Xizmetên Civakî Mahînûr Özdemir Göktaş hate godarî kirin nûnerên komele wexfên ku nûnertiya malbatên leşkerên ku di şerê li hember Kurdan de hatine kuştin yan jî birîndarkirin ew hatin godarî kirin yani malbatên birîndar û eskerên kuştî civaka Tirkiye wisa hatiye perwerde kirin ama ême Kurda ji ber esaleta Kurdan û binêrin dêw bavê şehîdên Kurdan tim behsa aştî dikin behsa lehvatinê dikin ew jî qedera me ye em bila firqiya me wisa bihêvanno niha Kurtulmuş da xaftina xwe ya vêkirinê de bawekî kategorîk diyar kir ku ji destpêka pêvajoyê ve tu bazarî tu tekiliyekê danûstandinê çê nebiye çê nabe jî Kurtulmuş bi gotina parlamentoya Tirkiye bê ku bibe beşek ji tu bazariyê bê ku bibe mijara tu bazariyê ji bo ku ev pêvajo demil dest bi dawî bibe biratiya me ya ezelî ebedî li vî welatî ji nû ve were avakirin wê berpirsiyariya ku dikeve ser milê me em ê bicîbînin helbeste zelal ya parlamento ya di vî warî de ev e dibêje Numan Kurtulmuş niha tiştek ku dibêje biratî ji nû ve çê bibe li gorî kîjan esasan e heqên netewî ê milletê Kurd heta neyê naskirin milletê Kurd biratiyê nas nake biratiyekê bê naskirina mafan nemimkün e Kurtulmuş destnîşan kir ku yek ji erkên herî girîng yê pêvajoyê zêdekirina lehevkirina civakî ye pêşxistina hestiyariya civakî ye wî diyar kir ku komisyon ji bilî partiyekî bi beşdariya hemû partiyên din yên siyasî hatiye avakirin heta niha hemû biryarên xwe jî bi yek dengî dane
وکی ده نومان kurtulmuş balkışan ser xalên ku divê di pêvê pêvajoyê de li ber çavan bêne girtin û ev şiyarî jî kir. Hin aliyên xêrnexwaz hene dikarin pêvajoyê xirab bikin behsa wê yekê dike. Tê zanîn ku li hundir hem li hundir hem li derve kesên ku ji bo têkişûna vê pêvajoyê dixebitin hewl didin yên ku hewl didin vê pêvajoyê jehrî bikin hene. Ji ber vê yekê lazim e em refê xwe xurt bikin. Di vî warî de bêyekê masî bê valahyan rêya xwe ya ber bi serkeftinê ve bidomînin dibêje Numan Kurtulmuş. Meclîsa Leşkeriya Dêrezorê dibêje ji destpêka salê ve yanê divan heşt mehên da wî de tam 105 êriş hatine li darxistin li hember Dêrezorê. Meclîsa Leşkeriya Dêrezorê eşkere kir ku ji destpêka salê ve êrişên çetên Daişî û çekdarên din ên li ser sivîlan û navendên giring zêde bûne. Meclisê da zanîn ku tenê ji destpêka salê ve nêzî 105 êriş pêk hatine li ku derê li ser navendên eskerî li ser navendên ewlehiyê di encamê de jî 6 şervanên Qesedê şehîd bûne yan jî şervanên hêzên ewlehiya hundirîn ê li herêmê. Niha ev êriş herçend dibin navê Daişê de werin kirin jî ême şik û gumana me tune ye ku dewleta Tirkiye wan tev dide wan bi çek û rext dike dişîne ser herêmên xweser. Ev yek laliyê din em dibînin ku ev rêxistina Daişê ne tenê li Rojhata Navîn bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê li Afrikayê jî hinekî bihêz bûye derdikeve pêş di van demên da wî de netewên yekbî da xuya kirin ku di nava hefteyekî de di êrişên Daişê de yên li Rojhilatê Komara Demokratîk ya Kongoyê herî kêm 52 sivîl hatine kuştin. Di nava wan de 8 jinin du jî zarokin. Serokê Herêma Baberî Mekere Sefî Kûnola navê herêmê ye. Serokê Herêma Baberî Makere Sefî Kûnola eşkere kir ku çekdarên Daişê dema ku gihîştine deverê niştecî hikûmê serhev kirine anîne cem hev bi têlan ew girê dane pişra jî dest bi kuştina wan kirine hem jî bi şûran û bi kêran binêrin. Em ne xerîbê van tiştane ji ber ku beriyan hal kirine hem li Şengalê hem li Musulê hem jî li Rojavayê Kurdistanê ev yek kirine reqa kirin gola xwînê. Berpirsê leşkeriyê herêma Lubero Alen Kiwiwî ji Reutersê re ragihand ku tenê li gundê Meliya nêzîkî 30 sivîl hatine kuştin. Alen Kiwiwî diyar kir ku di nava kuştiyan de zarok û jin jî hene ku di malê xwe de hatine serjê kirin di heman demê de hejmarekî xanî jî hatine şewitandin. Ev însanên feqîr fuqare hûn diçin dikevin malê wan wana serjê dikin dikujin pir baweyekî hovan e. Niha çima em basa hovîtiya Daişî dikin hevanno? Dewleta Tirkiye baweyekî vekirî pişkirî dide Daişê sirf ji bo pergala Kurdan xirab bike. Ev suçekî mirovî ye, mirovahiyê ye, suçekî navnetewî ye. Çiqas dem sera derbas bibe jî ev suç her suç e. Wextê ku em bi vê dewletê re didin distînin dibe em bizanibin çi dike, faaliyetê vê dewletê çi ye. Dewletekî bi vî şeklî ye. Tu derdê dewleta Tirkiye tune ye bi Daişê re li hev bike, bi çek û rext bike eger Kurd nebûna. Armanca dewleta Tirkiye heye tune Kurd. Tunekirina Kurdan. Ne pergala askeri ya Kurdan, ne pergala siyasi ya Kurdan bikeri Tirkiye naye. Di rastî de hûn bipirsin bikeri Tirkiye tê. Eger Türkiye medeni biya, welatekî demokratîk biya, ji pêşketinê re vekirî biya, ji bo wan hebûna Kurdan, hebûna siyasî û askerî ya Kurdan nîmetek bû. Ama dewre bide fehm kirin. Fehm nakin. Dijminahiyekî sed salî ya li dijî Kurdan heye, fehm nakin. Her dewlemendiyekî Kurdan ji xwe re weke tehdît dibîne. Ji ber vê derdê me ku em bi Tirkiye bidin fehmkirî jî tune, em narin xwe li ber çavê wan çê jî nakin, bila derdekî me wisa jî tune be, em li Rojhata Navîn milletekî serbilindin, bi eslin, em li gorî urf û adetê xwe dijîn, bi zimanê xwe, bi kültûra xwe em dijîn. Em êrişê tu cîranê xwe nakin, êrişê dewleta Tirkiye jî nakin, em tenê dixwazin li gorî xwe bijîn, li gorî azadiya xwe bijîn. Binêrin hevanno, ez ji we re bêjim. Li Bakurê Kurdistanê sibê du sibe hêzên me yên eskerî tune bin. Eger em bixwazin dibistanekî vekin, navendekî çand û kültûrî vekin, hêzên dewleta Tirkiye êriş bînin ser me em çawa dikarin xwe biparêzin, em ê çawa bikin? Mesela cardin ji nû ve em bavêjin me bavêjin hepsê em çawa dibin?
bana hemi problemin. Yani ters û fikarê me hene di derbarê dewleta Tirkiyeyê. Ava ev ters û fikarê me em ji ber xwe dernaxin. Em ji tecrübeyên xwe derdixin. Niha dewletekî 100 salan aynı tiştî kiribe îro çi maneke? Ma ji ber kirinê xwe poşmaniya xwe beyan kiriye? Na. Weke xeta dîtiye? Na. Wê ji vir û pêva jî bike. Ji ber vê yekê beriya her tiştî divê pêvajiyê de divê dewleta Tirkiye li xwe mikur were, îtiraf bike, ji kirinê xwe poşmaniya xwe bîne ziman, tazmînat bide milletê Kurd, çok de ji milletê Kurd lêborîn bixwaze. û bibêje ev pêvajo ji bo min gava yekem e ya poşmaniya min. Di zindanên hikûmeta Vêguhêz ya Şamê de 4 Elewî hatin kuştin. Ev rezalet, ev hikûmeta ku qaşû em bi wan re di nava tekiliyê de ne, diyalogê de ne, bi van kirinê xwe divê tu carî nikaribe me re bike ve diyalogê jî. Divê ji van kirinê xwe vegere. Yani hikûmeta ku bi rêveberiya xweser ya pak paxij re di nava tekilî de ye divê qet nebe niyeta xwe beyan bike ku ji vir û pêve nakeve nava van bêrûmetiyan, nava van rezaletan û nava van komkujiya. Heta niha hê jî hesabê komkujiyê xwe yê li Swêda û li Tertûs Laskiye nedaye. Hesabê komkujiyên li hember Elewiya û Durziya nedaye. Divê pêşî hesab bide, lêborîn bixwaze, bi vî şeklî jî nabe. Yani ne ji me re nebêje me civînê Parîsê betal kirine û em ê civînê xwe li Şamê çê bikin. Tu civînê çi Şamê çê dikî? Tu bi kî re civîn çê dikî? Ji bo çi çê dikî? Ji bo çi? Ji bo ku pergala Rojavayê Kurdistanê xirab bibe, daxilê te bibe, daxilê wan sûçê te bibe. Rêveberiyekî pak, paxij weke Rojavayê Kurdistanê çawa dikare bibe şîrîgê te yê sûç? Hevkariya bi te re sûç e. Divê dewleta Tirkiye zorê li me dike. Ji xwe wî rojê di raporekî Amerîkayê de jî tê gotin. Divê me pêşniyaz li Qesedê kiriye ji bo daxilê nava artêşê bibe, sebeb yek ji sebebên esasî ew e ji bo em zexta dewleta Tirkiye li ser Rojava hinekî kêm bikin. Binêrin. Yani zexta dewleta Tirkiye girêdayî gotinê tê ye. Tu dewletekî Amerîkayê ya. Tu Amerîkayê. Yani tu dikarî bi du gotina dewleta Tirkiye bidî sukûtkirin, bidî seknandin. Yani ne rastin? Ne rastin? Aha min ji were gotiye yani Durziyan xweseriya xwe îlan kiriye. Tabii ki Rojavayê Kurdistanê jî xweseriya xwe îlan kiriye. Ama divê statûyekê navnetewî hebe. Divê were naskirin. Çar girtiyên ku ji gundê El Qenaya ya Himsê bûn piştî 7 mehan ji girtina wan kuştî hatin dîtin. Ji destpêka salê ve heta niha 55 girtî ji ber îşkenceyê dermirovî, ji ber îşkenceyên di zindanan de, di zindanên Heteşê de ne ê beriya wê, ne ê Esad. Hatine kuştin bi îşkence. Ya merov 55 insana çawa bi îşkence dikuje? Çi ye ev hovîtî? Ev jî hejmara ku em dizanin. Hejmara ku hatiye eşkerekirin, hejmara ku saziyên mafê mirovan dîtine peyda kirine ew e. Hejmarê nayê zanîn çendî ku çend însan bi faîlî meçhûl hatine kuştin li Sûriyê dibin rêveberiya hikûmeta Şamê de. Kesekî bila ra nebe hikûmeta Şamê rewa nîşan nede. Serokkomarê Sûriyê, serokkomarê nizanim hikûmeta Vêguhêz, hikûmet tunene hemî çetene bi darê zorê destanîne ser wê derê. Hemî pêlîstûka destê hin dewletên weke Tirkiye ne, dewleta Tirkiye û hin dewletên weke Qatarê çawa ku Daîş bikaranîn niha jî van însanan, van çeteyan bikartînin. Komên çeteyan ku ketine nava Aqwasa sûçan merû nikare rewa nîşan bide, merû nikare ji xwe diyaloga min û Qadirî Zana jî ew bû. Yani gelek bihêrs bû. Divê çawa mümkün e ku hin hevalê me ê YouTube çê dikin yan jî di çapemeniyê de pir bi rehetî dikarin bibêjin Serokkomarê Sûriyê, Serokwezîrê Sûriyê, nizanim wezîrê nizanim karê derve ê Sûriyê divê merûv pênaseyên bi vî şeklî meşrû neke. Yani rast e, rast e. Hakikaten rast e. Mala wê ava hevanno Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê saziya ku navê Sorlê ye kuştina 4 Elewiyan di zindanê hikûmeta Vêguhêz ya Sûriyê de ragihand.
لگوری سوره هر چهار گرتین که جگند القانیا یا نافچه القبو یا باجر حمسینه جدسپیک سالی و هاتبون گرتن ج وینه که قید کری یعنی خوشخانه التوب الشری دیار بو که یک ج چهار گرتین هاتیه کشتن پیشی او سبو یک ج چهار گرتین هاتیه کشتن اوجی حتی افسازی مینا سور پیدا دکن چه حالی ها لپیش را اشکره بو هر سی گرتین دنجی هاتنه کشتن دو جوان برای هفن لگورستان النسیر هاتنه و شرطن هات را گاندن که هر دو برا خواندکارین زاننگی بون یونیورسیته دخواندن هده زانه چه خون و خیال وان هبو دوی دری ده هوانو یکو هاتنه کشتن قربانی علوی دبن درزی دبن عرب دبن اسلامیست دبن کرد دبن جبو مفقناکه سازیا سوره کو آگاهی خسپارتن جهان چافکانیان پشتی کو دیمنه که قید کری یا ارشکرنا پرزگیها علویان یا ابو عبدالله الحسین الخاصبی الباجر حلبه خو پیشاندان لگل کرم سوریه لدارکتن لسروی هزین اولهیه دمه هاچله در باسبیده لگوندی قانایا بسر مالانده گرتن حتی انها 55 گرتی د زندان حکمت وگو هز هاتنه کشتن کو پرانیوان جحم سینه روش اوه هوانو نها لسویدای روشیه لسویدای خواسری هه خواسری بریواتشه لوی داری لگوری دلی خواه ریوبران دیار دکن سروک وزیری خواه دیار دکن وزیرین خواه ایکو بکاری درورا تندرستی را پروردی را علاقه درد به وانا دیار دکن اویدی پیش دادشه ناجی فرمانداره که خواه یه نو دیار کرنه لسویدای فرمانداره که نو یه هزین اولهیه هندارین حتی ارگ دار کرن ام بنیرن هوانو کمیتیا بلند یا حقوقی یا باجر سویدای را گاند دادگر شادی فایز مرشید وکه فرماندار نو یه هزین اولکاری هندرین یا پارزگی هاتیه دست نشان کرن اف گاف د چارچوبه هولدان پارزگی هدش بو ریوبرنا کاروبارین خو باوی که خسر هاتیه وقتن یعنی یک ج فعالیت پیشی یه خسریه کمیته بلند یا حقوقی یا پارزگی سوئد را گاند کو دادگر شادی فیاض مرشید لگوری بریارا هجمار 5 وکه فرماندار هزین اولهی هندورین یه باجر هاتیه وظیفه دار کرن کمیته دمتنا بریاره ده کجالی سروکی کمیته بلند یا حقوقی دادگر مهند ابو فاور و هاتیه امضا کرن بشراس کر کو دادگر د چارچوبه جنوب اساس کرنا دزگاه اولهی او دست نشان کرنا ارک نو ده هاتیه وظیفه دار کرن لباجر سوئد تماشاوانن هجا حوالن عزیز خباتن جنوبا رخصن کرنا سازین دادوری و اولهی باوی که خسر لگوری پیواجوه هی لگوری شرط و مرجین اولهی و سیاسی بردوام دکن نها کمیته بلند یا حقوقی یا سوئدای کو ریوبریا روحانی یا جواکا درزی و گریدایه دششه و مهده آواکرنا اوفیسه کی پیک آنینه یا دمکی جبور ریوبرنا کاروبارین سوئدای و گندواره و راگاند بو موزانم کمیته کی دمکی هه و که حکمت هند کارم پیناسه بکن حکمت نو یا سوئدای کاری خواب تمامی خسری بریواد به تابع بخیر اسرائیل مثلا ایوان اسرائیل هه پشتوان دگره ایمه کردان حقیقتا وگاوی قاشو ام بیجن امریکا و هن هزین اوروپینه اما زوری المتکن باسا انتگراسیونی دکن یا ام انتگری کدری ببن آدرس که ام انتگری ببن هزه که ام انتگری ببن دموکراسی که هی ام داخل ببن باسا داخل بونه باسا انتگراسیون نکن روجاوی کردستانه یعنی حقیقتا ملتی ما عاجزه یعنی جمرا پر تلفون تن یعنی حقیقتا هن حوالی ما جمرا گوتنی پر خراب دبیشن یعنی انها هر تشتی کو حوالی ما یوتیوبر دبیشن جواتر فکری منه جی یعنی عاجزیه خواه بیان دکن نخوشه نه هوانو مسئله سوئدای مثلا دوست ما تماشاوان ما آلانجی از پر جدی رخنه کرم جبر کو جانان از کرنین نتانیاهو رخنه کم درباره غزه ده لیبله اجوار بیشم گلک حوالی من میوانی من ایکو پشکری دیدن اسرائیل ایکو پشکری دیدن حوال بندیا جوهو و کردان هنه تین و دری داخفن مثلا اون بخواهی دزانم رونی روحا لوی دری گرینگیا هفکاریا کرد و جیهان پر جارا آنیه زمان کو اجی بخواه یعنی پشکری دیدموی
باردکم هفته مهبونه او جوینا مشهور یا کلوی لبرلین پیکوره هفکاریا دنابرا ملت جهو کردان ده رونی رو حجوی تبلیغ به ام بنرن کالوی دری و چواره آخفتن بریارین چه وارن گرتن یعنی جواکین جهو و کرد هم ل دیاسپورا و هم جیل روجت نوین او چه بدن بستینن هفکاریا خورد بکن نایمه قاشو هفکاریه که مه با آمریکا ریلیش قاس راست مشه نزانم جالی عسکری و نخرابه امزانن چکو جبل خانه تی روجاوی کردستانه امزانن سیستمی که پاراستان هوایی جی دانه قصده امزانن هن موشک روکت باشه یعنی ادی از دوی قناعت ادامه کو هزین ما این قصده دکارن جالی هوا واجی هرمه بپاریزن یعنی سبی دوسپه بالافرین دولت تی که وقتی ورن سر روجاوا دا بگیرن یان درون یان بالافرین شهر اوی کاربن برسه بدن اوی کاربن بین خواره yani hem tiştên bi vî şeklî em pê hesiyane tabii hevalê me behsa yeketiya Kurdan dikin ew esas e ji xwe qet nîqaşa wî jî tişê nabe yani yeketiya Kurdan mesela binêrin em zanin niha Amerîkayê dest pê kiriye hêzên xwe ji Iraqê vedikişîne ez hema parantezekî vekim gotinê ve dike ji ber vê yekê dibêjim hevan da niha Amerîka hêzê xwe êdî dest pê kiriye ji Bexdayê dikişîne ji deverên cuda yê Iraqê dikişîne başûrê Kurdistanê Na ev işareti çiye? İşareti wê ki ku navbera Iraq û Başûrê Kurdistanê her ku dişe xirabtir dibe. Hin hêzên alîgirên Iraqê, ên derdora Iraqê çete dibin, tiştê din dibin wê di demên pêşme de êrişên bi ser Başûrê Kurdistanê bikin. Wê çawa be? Wê qesede şûna xwe de bisekine. Yani hêzên yenekê, hêzên pedekê li wê derê tecrüban wana şer kifşe. Yani bi çekên giran pir zêde bi qasî qesedê nikarin şer bikin. قصده ادی پجیایه هم د تکوشینا له همبر داعش ده هم د شر دجوار ال همبر دولت ترکیه ده ادی بونه سپور yani sibe dusbe Irak erişi ser Rojava Başûrê Kurdistanê bike yani bir ihtimal ekimezin YPG qesede ve cî xwe da rahat nesekine ew biçin aliye peşmerge yani şu kuşpa kesi hede ve deride bawer nakim ji ber vê yekê divê mirov hevkariya xwe, hevalbendiya xwe, yeketiya xwe di nava Kurdan de esas bigire. Pêdiviya me bi hev heye. Ne tenê ji aliyê çekdarî ve, ji aliyê ruhî ve jî, maddî manevî. Dibe em bütçeya xwe jî bikin yek, di nava xwe de müzeyên netewî ve bikin, pirtûkxaneyên netewî ve bikin, sazî û dezgehên netewî ve bikin, ragahandinekî, mantiqekî netewî ve bikin. Ez vê derê tim dibêjim. Konferansên netewî ê rojnamegerî hebin ku mirov tê de bikaribe hen regez prensîbên rojnamegeriya gerdûnî dayne holê hemî rojnamegerên Kurdistanî di wê çarçovê de di çarçova wan prensîbên netewî de xebatê bikin. Herkes bi tena serê xwe li gurî xwe li gurî mantiqa xwe takê kesî tev negere. Wana tiştê mühîm in. Wana pêşniyazê me ne ama pêşniyazê me pêk naye. Carekî civîn pêk hat ew jî em nehatin vexandin çê nebû tiş nabe ji ber vê yani dibe em hinekî li gorî usûla navnetewî tev bigerin hinekî ciddî bixebitin madem ki şer hatiye rawestandin hevanno em giranî bidin ragihandinê giranî bidin vekirina qalalên bi vî şeklî madem ki şer sekiniye ew her çar stûnên bingehîn ê ku netew dike netew aborî ragihandin çekdarî ne wisa perwerde tamam perwerde ji xwe tune li holê li Bakurê Kurdistanê dibe em pergalekî xwe ya perwerdeyê bilind bikin pêş bixin bi zimanê Kurdî dibe em pergala xwe ya ragihandinê a medyê civakî em bi pêş bixin dibe em meseleyê xwe yê aborî sazî deziyê xwe yê aborî ekonomîk em pêş bixin hilberînê zêde bikin û em perî xwe bikin yek bütçe xwe ya netewî bikin yek ya dijî ya askerî ye ya askerî jî tamam hin beşên me hin milên me ê netewî her çend xwe fesih bikin jî milletê Kurd dibe bê parastin tucar nemîne asla tucara her millet dibe xwe bi xwe biparêze yek ji şertên xweseriyê ye em nikarin xwe bêhlin ber bextê dewleta Tirkiye 24 saatan da me dixwe xilas dike kok li me tîne qet yani beriya 1908 rewş çawa bû
emeve gerin ve rewşi şükür şüphetine ev bavijin ser gundeme ev me perişan bikin ev jinuzare me tazib bikin berme ev me tazib bikin ber jinuzare me rumeta me bişkinin و ام نکارن دنگی خوشی بکن ایجا ایشه متونه سری و ام دست به شر چکداری بکن ام شر خواه پاراسنه بکن yani دی ساعت دیگره ام تن عینی داری مجبوری yani همی فیلوزوف دبیجن زانین دبیجه علم دبیجه علم جه چی چه دبه؟ جه تجربه چه دبه ناتشتی که زانینا مشکوته جه تجربه مته تشتی که هاتیه سریمه جوه درته her tiştî ku devleta Tirkiye eğer di set salan da kiribe îro çima neke ya îro çima neke mesela dibêje me dawîl terör aniye serkeftina xwe pîroz dike ji ber vê MHP wextê çet civînên gel li dar dixe ber dilê milletê xwe dide dibêje em tavîz nadin terörê armanca vê pêva ji wê bi dawîkirina terörê ye wekî din tu guherîn çênabe قانون خواه دستور بنگهین که تیدا نبونا کردان هیه یعنی تیدا کرد توننه موسا بیجن وان قانونا ببیر دخه قانونا که ده بیجه هر کسین همولاتی ترکه یک نتو یک زمان پروردهی تک به زمانه کی چه ده وانا قانون دستور بنگهینه Kurdbun tune de destura bingehîn ya Türkiye'de ji ber vê ew ji dibêjin niyeta me tune em destura bingehîn biguherîn ku demê we çi abe ji ber vê ji niha ve dibe însanê mîna me em daxwazên xwe zêdetir derxin pêş em aciz bikin hin însana dibe em bibin problem xwedayîn ser masê em xwe bikin problem hevan no ez hema bidomînim newên dibêjin wah hevan no me got tatbikat çê dibe di navbera hêzên Amerîka û Qesedê de tatbikatekî pir berfireh hate çêkirin divê tatbikatê de ya ku balê dikişîne li hember êrişên hewayî ev tatbikat çêbû hem me gotiye li ser Rojavayê Kurdistanê êrişên siyalî hene hem çetên girêdayê hikûmeta ve guheziya Sûriyê êriş dikin dem bi dem derdora Helebê û derdora Başûrê min biçe hem êrişên dewleta Tirkiye hene çetên xwe jinûva dixine ve hereketê û hem jî êrişên Daişê hene yani êrişên siyalî li ser Rojavayê Kurdistanê hene her yek di beşê xwe de mesela Daîş ji dêre zorê ve êriş dike dewleta Tirkiye hem ji Bakur ve êriş dike aliyê min biçe ve êriş dike çetên xwe li wê derê dixine ve fealiyetê êl û eşîrên ereban sor dike tev dide li gorî xwe pere dide wan dikire wana dixine ve fealiyetê ji xwe hêzên hikûmeta Şamê jî bi her awayî zextê li Kurdan dike rêveberiya xwe ser dike hem zexteke diplomatik hem zexteke fizîkî li derdora Helebê ji ber vê yekê pêdiviya me bi hevkariyekê heye hevkarî hin hevalê me dibêjin divê hevkarî bi İsraîlê re çêbibe gelek ji we wisa difikirin tamam ama wextê ew neyên hevkarî neke em çi bikin yani hevkarî dualî çê dibe û hem jî bi Amerîkayê re bi Ewropîya re dibe em hevkariya xwe xurt bikin yani em hevkariya ku heye jî em bidomînin hevan no ev mecbûriye ye nebe nabe bi tena serê xwe li rojata navîn 24 saata de me tune dikin ji ber vê em qîmetê didin van tatbîqatên eskerî ku di navbera Amerîka û Qesedê de pêk hatine hêzên hevpeymanî gelek mûşek roketên antîtank jî dane Rojavayê Kurdistanê hem parastina hewayî heye hem roketên antîtank hene ha ev amedekariya çi ye gelo Amerîka bi hin tiştan hesiya ye gelo plan û projeyên dewleta Tirkiye heye topyekûn êrişî ser Rojava bike ji niha ve amedekarî hene wana hemî pirsin di serê me de Amerika jî pir vekirî nabêje maalesef li gorî navenda amar û belgeyan ya rexistina mafê mirovan ya henga wê temaşevanên hêja hevalên ezîz li Îranê İran însana dar vedike bi giranî Kurdan dar vedike di derbarê wê de nûçeyekê heye ji were pêşkeş bikim li gorî vê rêxistinê Komara İslamî ya Îranê ji destpêka îsal ve tam 800 kes bi dar vekirine bi qasî encama şerekî ye yani ji destpêka salê ve şer hebiye ancak 800 kes hatine kuştin ew dar vedike însanê ku dar vedike jî hemolatî wî ne Îranê binêre
Dnava heş mehên borî de herî kêm 30 girtiyên siyasî û mezhebî hatine darvekirin. Ji wan 22 jinin di navan da zarokek jî heye li girtîgehên Îranê hatine daliqandin. Ji wan 80 girtiyên ku hatine darvekirin 316 Kurdin yani kurmanc û soranin 307 kes ji wan lorin eger em lor û Kurdan weke Kurd bihesibîne her duyan dike 226 kes. 92 kes Belûcin 82 kes jî Türk bûne yani jî Türkmen bûne yê hatine darvekirin. Xwedê zane suçê wan çi ye ama suçê me diyar e. Her wiha li gorî amarên vê saziyê di aynî demê de herî kêm 46 welatiyên Efxanistanê jî li girtîgehên Îranê hatine darvekirin. Rêxistina mafê mirovan di derbarê zêdebûna hejmara darvekirinên li Îranê de şiyarî da bangê hemû rêxistinên sivîl û mafê mirovan yên Îranê û yên temamê cîhanê kir li hember van kiryarên Komara İslamî ya Îranê helbesteke biryardar nîşan bidin. Di vê naberê de hûn zanin keç û xortê me jî cezayê îdamê li wan hatine birîn li ber darvekirinê ne. Raportera taybet ya netîn wekbî ya mafê mirovan ya li Îranê May Sato li ser malpera xwe ya fermî di derbarê perjerandina cezayê darvekirinê de yê ku li Şerîfe Muhemedî hatiye birîn ji alî Îranê ve dibe ev ceza were betalkirin. Peyamekî taybet parvekiriye. Mati Sato di peyama xwe de erêkirina cezayê darvekirinê şermezar kir ka min êrin çi dibêje Şerîfe Muhemedî hemû sûcbariyên rejima Îranê red kiriye li hember vê dadgeha bilind ya Îranê bê ku belgeyan berbiçav bigire dadgeha bilind ya Îranê bê ku belgeyan li ber çavan bigire biryara darvekirinê qebûl kiriye perjirandiye Şerîfe Muhemedî ji parêzgehên ji parêzerê xwe bê par hatiye hîştin di dema lêpirsînê de jî bi îşkencê re rûbrû maye. 5 mehan di hûjreya takekesî de maye dibe em bank li her kesî dikin ku zextê bidin ser rêveberiya Îranê ji bo ku ev cezayê darvekirinê yê ku li Şerîfe Muhemedî hatiye birîn şûn ve weregirtin. Yani cezayê îdamê betal bibe. Na ne tenê ew Pexşan Ezîzî û gelek hevalên me êdin cezayê îdamê li wan hatiye birîn dibe ew ceza jî werin betal kirin. Yani Türk Kurdekî li Îranê dibe cezayê darvekirinê li wan neyê birîn. Hevan no. Niha ez bînim bîra we hevalên hêja Necat Sunar hevalê min ê rojnameger şîrovegerê siyasî îşev saet di 21 de mîvanê min e ji wan rîca dikim ku em wî tenê nehêlin em werin hem pirsê xwe jê bipirsin em he jî godar bikin ka di derbarê tekîliya Kurd û İsraîlê de çi dibêje di derbarê van meseleyê Rojavayê Kurdistanê û van komîsyona ku li Tirkiye hatiye avakirin pêvajo çewat meşe derbarê van hemî mijara de ew ê me ronî bike agadar bike tiştê ku em merex dikin em jê pirsin baş e wekî din hevan no. Tiştê ku ez ji we dixwazim normal zêde ne adetê min e ama hûn bibin abone hûn bibin endam pir kêfxweş dibin em mecbûrin vê kanalê bipêş bixin em mecbûrin mezin bikin dünya alem me temaşe dike li ber dostan li ber dijmana dibe em nîşanê her kesî bidin ku kanalê Kurdî jî eleqe dibînin binêrin dewleta Tirkiye wextê ku Kurdî mekteb venake çi dibêje dibe eleqe tune ye ji ber ku eleqe tune ye em venakin îjar dibe meriv nîşan bide ku eleqe gelek e milletê me xwedî li zimanê xwe derdikeve na tiştê ku em dikin marîfetekî pir taybetin ne hevalê hêja em zimanê xwe diaxivin normal wekî dünya alemê de Fransî diaxivin Fransî diaxivin Alman Almanî diaxivin Tirk Tirkî diaxivin Kurdî Kurdî diaxivin na tişte ku me kiriye cana hûn pesê me didin yani ez şerm dikim halbuki em normal tiştekî ji rêzê dikin em bi zimanê xwe îfade dikin veya tiştekî pir normal e yani heşa wê kûçik jî bi zimanê xwe diewîtê pisik bi zimanê xwe navê zimanê wan jî heye navê bîra min welhasil vana tiştê pir normal tişta anormal tişta şerm ew e ku meriv zimanê xwe şîrîn dewlemend mîna okyanûs mîna derya di cî de bê li here bi zimanê xelkê xwe îfade bike saet di 21 de ji bîr nekin li vê derê bin Necat Sunar bi tenê nehêlin bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevan